Bedran Eshed Mehmûd. Em hatinin vê bendavê ji bo şehîdê xwe û ji bo zarokê xwe û em hatinin piştgirê daniya wa dikin û em dixwazin înşellah Xwedê me biwafiqînê me û Kurdê me gişa Xwedê biwafiqînê înşellah û em ji bo do rêza şehîdê xwe nin û înşellah em bi wan re nin û em ji bo cemaeta şehîdê xwe û vê bendavê em hatinin xêrxwaziya wan a û em dixwazin înşellah bi xêr û silamet em bikin meqseda xwe. Wek vê alemê tevî bikin meqseda xwe û Xwedê biesirînê înşallah. Xwedê we biwafiqînê me gişa û me û hevalê me û teva me biwafiqînê înşallah. Navê min Siriya Bedran Mehmûd e. Ez jî wek jinik Kurd em tên nobeta Bendava Tişrînê. Ê min ne cara ewilî ez hatim im. Ji xwe ewel qafîle wexta hat Ji Qamişlê hat, ez wê çaxê jî pêr derbas bûm. Ana dîsê em hatin, ez û bavê xwe û keçika xwe. Me xwe hazir kiribû zû de bi rastî bûbû rojî me ji bo ya bo em man me xwe exira me got heta rojiya xwe xelas kir. Piştî îca bû dora qafîla Qamişlê me dîs xwe hazir kir. Keçika min jî xwendekar e, me ew jî bi xwe re hazir kir. Ew jî zû di li bendem bû. Bi rastî malbat giş li bendem bû, ev tenê jêr derket givê. Û em hatine piştgiriya şervanê xwe bikin, em parastina bendava xwe dikin, ava xwe, kehreba xwe. Em li vê de em jî wek jinên Kurd yanî jina Kurd cê xwe di her derî girtî. Yanî ev nêzî 100 rojî ev jina Kurd li vê de ji dev nobetiyê bernedayê, berxwedanê li vir dike. Mil bi mil pişta şervanê xwe digire û em li vê de ne heta şervanê me bi ser kevin, heta îtîfaqîk li vir çê bibe, heta gi bendav nekeve destê me de me gotî yanî gi qafîla me xelas bijî em narin em ê li vir bin heta serkeftina qeseda me şervanê me. Navê min Êlîn Mihemed Osman, ez weke xwendekarekê hatime bendava Tişrînê li ber xwe bidim, berxwedaniyê bikim, piştgiriya şervanên xwe ê di çepelê şer de Qesedê, YPJ, YPG. Ez ji zû ve de min xwe hazir kiriye bi dayika xwe re, ez li bendî ku dayika min were ez pêr werim û ez ana pir kêfxweş im ku ez li bendavê me. Û moralê min jî hezar e, em ê em ê bi ser kevin, em Kurd in, em ê bi ser kevin. Ez dixwazim bêjim serkeftin ji bo me, em ê bi ser kevin û her bijî ji bo şervanê me ê di çepelê şer de ez serkeftinê ji wan dixwazim her bijî ji hemû şervanan re.